Ji bo dewleta Tirkiyê biryarên derheqê mafê hêviyê yê ji bo Rêber Abdullah Ocalan bi cî bîne, gelek bang vê gavê têne kirin. Însiyatîva Parêzerên Sûrî û him jî Însiyatîva Sûrî a ji bo Azadiya Abdullah Ocalan bi riya daxuyaniyekê bang li Komîteya Wezîran a Konseya Yekîtiya Ewropayê kirin ku bi erkên xwe rabin. Aliyan got ku pêwîst e di civîna Komîteya Wezîran a Yekîtiya Ewropayê de encameke erênî were bidestxistin û azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan û girtiyên din ên siyasî were misogerkirin. Bi nêzîkbûna dawiya wê dema ku Komîteya Wezîran a Encûmena Ewropayê daye dewleta Tirkiyeyê ya derbarê pêkanîna biryarên têkildarî mafên hêviyê yê Rêber Abdullah Ocalan û bi sedema girtinên em dixwazin bi bîr bînin ku Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê ji sala 2014 ve daxwaz ji dewleta Tirkiyeyê kiriye ku guhertinên qanûnî pêk bîne û rêzê bi vî mafî bide. Dadgeha Komîteya Wezîran a Encûmena Ewropayê daxwaz ji desthilatdariya Tirkiyeyê kiribû ku qanûnên xwe li gorî van biryaran biguherîne û ji bo bicihbîanîna vî erkî qanûnî demeke diyar dabûyê dê piştî ku 10 û 11 mehê de Komîteya Wezîran dê bicive da ku asta pabendbûna dewleta Tirkiyeyê ya ji bo bicihanîna van biryaran binirxîne û guftûgoyê bike. Rêber Abdullah Ocalan di 27 salên girtina xwe ya Girava Îmraliyê de tevî hemû astengî û şert û mercên giran ên tecrîdê bi berdewamî peyman û hewldanên ku ji bo aştî û çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurdî pêşkêş kirine. Bingehê em daxwaz ji Komîteya Wezîran a Encûmena Ewropayê, saziyên Yekîtiya Ewropayê û hemû rêxistinên navneteweyî yê mafê mirovan dikin ku zextê li dewleta Tirkiyeyê bikin da ku biryarên têkildarî mafê hêviyê bixe miriyetê, rêzê li pîvanên navneteweyî yên mafên mirovan bigire. Rêber Abdullah Ocalan pêkanîna vî mafî ji ber ku Dadgeha Mafê Mirova ya Ewropa di sala 2018 Adarê de sala 2018 biryar derxist tekezkirina mafê hêviyê ji bona giştî girtiyê polîtîkî û girştiyê yê xwedî nerîn û ray li gor pîvanê zagonê navdewletî yê mafê tên dawî bûn û dewleta Tirk ta îro tiştek nekir û di vê çarçova banga Rêber Ocalan banga aştiyê û civaka demokratî di vê çarçovê de niha dewleta Tirk ketiye koşekî gelekî teng de. Ev niha ev komîte wê biryara wê na yanî wê vê carê biryara wê na heşt heyvê wê na bi dawî bûn wê biryarekî gelekî giran.